Belê dembaş ji Stenbolê em li cemxaneyekê ne, cemxaneya Kağıtxane ye, navçeya Kağıtxane ye ev der cemxane ye. Weke hûn dibînin li derdorê jî qerebelixeke heye. Ji bo kuştina rojnamegerekî bi navê Hakan Tosun ku bi xwe 45 salî bû, di roja dehê mehê de li Stenbolê li navçeya Esenyurtê rastî êrîşekê tê, di sê kes êrîşî wê dikin. Piştre jî bi avayekî ku ne nasname li ser heye ne jî kes zane kî ye bo nexweşxaneyekê tê veguhestin. Di sê roja li wir dimîne piştre jî jiyana xwe ji dest dide. Doh jiyana xwe ji dest da Hakan Tosun. Du rojên pêşîn malbatê hayîdar nebûn, ne kesê nedizanî li kê derê ji ber ku nasname nebûye, tespîtkirina nasname û kî û çi ye jî diyar nebû. Lê piştî ku eşkere bû êdî Karê wî li nexweşxaneyê berdewam dikir lê jiyana xwe ji dest da. Li vê derê bo wî merasîmêk ew ê li dar bikevin. Hevalên wî, malbata wî li vê derê ne. Merhabalar. Ji we re. Serê me hemû sax bû. Hevalekê me yê ciwan bû. Jiyana xwe ji dest da. Em karin we nas bikin. Ez bi xwe Qadîr im. Navê min We heqa nas dikir rast e. Li çiyayên Qaz me bi hev re li Stenbolê em bi hev re bûn. Li cihên din dîsan bi hev re bûn. Li Modayê ew cihê benderê ku kar me li wir hev bi hev re kir. Dîsa Aqbelenê ew çalakiyên ku hebû em li wê derê bûn. Em bi hev re man di çadirekî de. Hemû bûyer em bi hev re bûn. Çima tiştekî wiha bûye ji ber ku sedem nehatiye zelalkirin. Li gor we çi ye sedem? Di destpêkê de ez 90% dibêjim bûyerên li kolanê ne yanî weke kesên nediyar birçî ne êrîş dikin ji bo pere ji bo tiştê din ji ber ku aborî xirab e rastî jî însanê ku li kolana ne ji bo ku debara xwe bikin êrîşî xelkê dikin diziyê dikin yanî kolan êdî rastî ku hatine guhertin mirov hatine guhertin. Ev destpêkê ev tê bîra meriv. Beriya di sê rojê dema çûm gel malbata wî min xwest ez bigihêjimê lê nehiştin ku em biçin gel wî gotin bûyerek edlî ye em nikarin zanyarî bidin. Lê tiştê ku ew ji fêr bûne ew e şev 48 saet dema agahî jê nebûye ji heqan telefon kirine li Kadıköyê hevalek wî heye navê Osman gotiye li wê derê maye û piştre jî derketiye. Yanî li got ji bo karê xwe li wê derê bûye piştre ji wir derketiye şevê saet 10 diya xwe geriyaye û piştre jî em lê geriyan telefona wî bersiv neda. Dibe ku telefona wî ew tiştê nava wî xeta wî derxistine bersiv nebû. Piştre ji rêveberiya emnî me pirs kir kê ew anî, bi çawa hat, kesên ku şahîd bûn kî ne, çi gotin yan jî ambulans bi ser daxwaza kê hatibû. Ji bo ku em bizanibin bi rastî me hewl da. Bi xwe teknolojiya nû heye ji mohra tiliyê karin nas bikin ku kî ye. Lê wê demê de çi bûye dibêjin li Esenyurtê nêzîkî mala wî xeberek ji wan re tê diçin rêveberiya emnî dîsa ji wan re dibêjin haqa ne li vê derê ye. Carek di diçin malê û lêkolîn dikin û ji wan re tê gotin ku dibe li nexweşxaneyê ne. Lê rêveberiya emnî bi xwe ranegihandiye ku Hakan Tosun li nexweşxaneyê ye. Xwişka wî hewl dide û ku fêr bûye. Em dema li Akbelenê bû jî bûyerên bi vî avayê hebû, tevlîheviyek hebû. Ew holdînga Cengîz dema em me pênc şeş kesa li wir çalakî kiribû, di wê çalakiyê de jî ê ku dîmen dikişand ew bû. Lê hêzên emnî û yan jî sivîl û fermî xwestin wan dîmena bigirin û lê dan. Ez bi xwe reviyam di wê demê de. Min bi telefona xwe ew vîdeo kişand hîn jî li gel min e. Di wê bûyerê de em çûbûn qereqolê me îfade dabû. Û di wê dozê de em bi ser ketin ez û Heqan. Yanî darbeyek mezin bû ji bo wê holdînga Cengîz. Dîsa li Muxlayê jî li Muxlayê jî min pirsa wî kir got çûye Hatayê were. Hevalekî me dî jî heye li wir çalakî kiribûn dîsa. Ji ber ku li wê derê navê wan hebû eger biçûna ciyekî an jî biçûna bûyerekê dihat bi xwe ew dişopandin yanî piştî van bûyeran 50% ez dibêjim dibe ku ne tiştekî edlî be. Yanî ew çeteyên ku hene ew kompanî dibe ku kiribin.